Gur û heft karik. Hebû tune bû malek hebû. Di wê malê de bizinek û heft karikên wê hebûn. Ku ji xwe re dilîstin, kêf dikirin. Bizinê gelekî ji wan hez dikir. Pir pir. Lê li daristanek mala wan gurek jî hebû. Lê çi gur, gurekî har û dîn. Karikên min ên xweşik, guhê xwe bidin diya xwe. Li vê daristanê gurekî reş heye. Dengê wî qalind e û piyên wî jî reş in. Hûn tu care derî jêr venekin. Baş e? Bizinê xatir ji karikên xwe xwest û bi rê ket da ku ji wan re xwarinê bîne. Kurê birçî xwe li pişt darekê veşartibû. Dît ku bizin çû, tama devê xwe xweş kir. Karek ji min re man. Piştî wextekê derî lê ket. Derî veke zarok nû, ez im diya ve me, ka derî vekin, dê. Gur digot qey wê karikan bixapine, lê dengê wî qalind e, zû pê hesiyan. Hûn çi dikin ben ku derî venakin, he? Na, dengê te ne mîna dengê diya me ye, tu me dixapînî. Ew gur e. Na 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 na, em venakin na na. Ji kerema xwe re piçkê dermanekî bidin bila dengê me bigoriye dê ji kerema xwe re. Viro dermanxaneyek bû ku gur hatibûyê. Karkê min ê xweşik ku ez hatim, ez hatime cem we. Lê de. Kêfa gur pir hat û berê xwe da mala karikan û çû. Lêkî neke zarokê min delal. Ez hindiya we bizim, min ji vana tiştê xweşik anîne. Ev çi ye? Hûn çima venakin he? Dê wekin dê. Na, em venakin. Tu ne diya me yî. Piyê diya me spî ne. Na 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 na. Em venakin na na. Gur hema zû zû çû cem nanpêjekî û ew mecbûr kir da ku piyê wî bi ard spî bike. A îcar baş bû ha. Vê carê karkê varken ku ez diya wan im. Benî vekin karkê min ê delal. Ez im ez diya ve me, me ji vera tiştê xweşik anîne. Karikan wiha gotin. Belê belê karkê min ê delal. Ha ji xwe re temaşe kin. Ha. Vê carê kurê har bi dengê xwe yê zirav û bi piyên xwe yên spî bi hêsanî karik xapandin. Karikan bi lez derî jê re vekirin. Lê çi bibînin, kur e. Hûn xwe we dişêrin he? Baş e, jê bi keyfa dilê xwe yê ku yê ku bigirim û bixwim. Gur karika pêşî yekser dît. Karikan xwe baş veneşartibûn. Hûn ê ku dar in. Gur bi hêsanî ew didîtin. Bi vî awayî gur şeş karik xwarin. Tenê yek mabû, ew jî karika herî piçûk bû. Xwe di nav qutiya saetê de veşartibû. Wey, ez ê çi bikim? Ew ê min jî bixwe. Lê gurê har piştî ku şeş karik xwarin, zikê wî têr bûbû. Qet li ya piçûk negeriya. Derî vekir û berê xwe da malê û çû. Piştî ku gur çû, bizin hat malê. Lê çi bibîne? Temaşe kir, ecêb mayî ma. Her der tevlî hev bûye. Karikê wê jî tune ne û giriya. Wey, karikên min ê zelal, hûn li ku ne? Ji nav saetê dengê karika piçûk hat. Dayê, ez li vê me, li vê, min ji vir derxe. Dayê, tu zanî kurê har xwişk û birayê min xwarin. Karika biçûk çîroka gur ji serî heta binî hemî ji diya xwe re got. Bizin derket derve li nav daristanê li gur geriya. Geriya, geriya, geriya û ew dît. Gur li bin darekê raketiye, dirêj ketiye. Xurrexurr ji zikê wî yê mezin tê. Bizinê li pişt darekê li gur mêze kir. Hêt ku zikê gur dilive. Bizinê çû meqes anî û hêdî hêdî xwe nêzî gur kir, bi meqesê zikê wî birî, karikên wê jî yeko yeko ji zikê gur derketin. Çûn kevir anîn, bizinê zikê gur tijî kir û paşê dîsa zikê wî dirût. Ber bi êvarî gur ji xew şiyar bû. Zikê min çiqas dêşe. Tu dibêjî qey ne karek min kewir xarine. Ox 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 ox. Gur pir tî bûbû. Çû ser kaniyekê xwest avê vexwe. Xwe xwar kir ku avê vexwe lê ji ber ku zikê wî tijî ketibû pir giran bû. Xwe negirt û got gulp û ket nava avê xeniqî. Êdî bizin û karikê xwe natirsin. Tu tirsek wan nemaye. Gur mir çawa be. Êdî kêfa wan tê. Ji xwe re bi kêf û şadî jiyana xwe berdewam dikin, didin lotika, dilîzin.